Xerabî, Piştî bobletên ku Siyabend bi serê wan de anîbû, ap û amojna wî bi şev û roj ser hev de diponijîn û digiriyan. Şevek ji wan şevên ku ew bi ser hev de diponijîn, Siyabend jê xwe ji xwe berdabû nav bîstanê wan. Çoyek di destê wî de bû, çavên wî di kîjan cebeşî diket, çoyê di destê xwe de di cebeş lê dixist, kengê ku êdî westiya, cebeşek li vira şikand û hew navika wî xwar. Yekî din jî şikand, navika wî jî xwar. Dû re rabû du heb zebeş li ji lema jêkir, rahaşt wan berê xwe da şikefta xwe û meşiya. Di wê di wê şevê de kes li derdorê tune bû, bi carekî re sawekî ew girt. Di newalekê de dimeşiya, heta jê hat lezand, heger ku bê hemdî li yekî rast bihata yan jî dengek bibihîsta ew ê biqutifiya. Heta bi heta bi jor ket û ji wê newalê derket hîna nuh dilê wî rehet bû. Wexta ku haştibû hinda şikefta xwe di di xwê danê de mabû. Çawa hatibû hundirê şikeftê xewê xwe avêtibû ser çavên wî hema xwe dirêj kir û raket. Sibehê gava ji xew ji xew şiyar bû, cêbeşê xwe şikand û xwar. Dilê wî wê gavê çû çû nanê tenûrê yê germ û nerm. Biryar da ku ew ê xwe berde gav nava gund. Gava ku jinên gund nan û nan nan li tenûrê dixin nan li terûn tenûrê xin, wê êrîşî wan bikira û çend nan ji xwe re birevanda. Heta piştî nîvro li nav baxçeyan geriya. Diket nav kîjan baxçeyî fêkiyê fêkiyê bi lema ve bi lingê xwe de diheçikan û diçû. Dûr hat xwe da benda ku jin werin ser tenûrê. Çîpekî devê xwe çîp çîpekî deva ji xwe re peyda kiribû û ew timî bi wê bi xwe re bi xwe re digerand. Berê varê jinikek û keçikek xwe ya biçûk hatin ser tenûrê, teşt li ser pey, test li ser piyê jinikê bû. Satilek av û tasikek biçûk di ku hêk û hinek kuncî tê de bûn jî destê keçikê de bû. Jinikê tenûr da da hevîrê xwe yê ku kiribû kirik yek bi yek vekir. Hêk û kunciyên xwe li nav hev xistin, xistibû di rûyê wan de û li tenûrê xist. Piştî ku hevîrê jinikê qediya, taştê xwe danî ser devê tenûrê. Ava ku bi xwe re anîbû hinek bera hundirê teşta xwe da. Teşta xwe şuşt, ava ku tê de bû rijand û car din teşta xwe danî ser devê tenûra xwe. Di nav re carê tişt carê teşt radikir. Bi bi darê ber tenûrê agirê de hundirê tenûrê de tev dida û car din teşt dadanî ser devê wî. Piştî demekê teşt da alî rûhevîrkê xwe da rûhevîrkê xwe di tişta xwe de deraxist. Pîkê xwe li destê xwe gerand daqûlî hundirê tenûrê bû. Nanê xwe yê bi hukmê agir gemirî qemirî bû yek bi yek derxist. Bi peyikê xwe paqij kir û avêt teştê. Bihna nanê germ li derdorê belav bû. Li hember wê bihna xweş Siyabend nama xwe girt. Ji cihê xwe derket, ber bi wan ve reviya û bû dengekî heta ku hêl tê de hebû qiriya çû wan. Jinikê nema zanîbû bê çi bû û çi qewimî. Keçikê kir hawar û reviya. Lê jinik bi cihê xwe de sar ma, sekinî, nema qudûmê xwe şixulî. Siyabend çawa gihaşt, hinda wê çîpa devê Çipa devê wê de newqa wê delêxist ji tirsa û êşa canê xwe jinik ji jor ve hat xwarê. Siyabend li dora xwe nêrî rahişt deşta nan û û bi paş ve reviya. Heta ku gundî haya haya wan jê çêbû li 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 hev veheviya bûn wî xwe bi xelasî xist xelasî xistibû. Bi rê de him direviya him jî car car cara wî ji nanê germ pariyek jê dikir û li bayê beyzê dixwar. Heta ku ji fersenda gundiyan derket nesekinî. Hat li ser avê sekinî. Teşta nan danî erdê û hema wek pez serê xwe dirêjî avê kir û av vexwar. Bi vê vexwarina avê re nepixî. Xwe ser pişt xwe ser pişta xwe ser piştê dirêj kir û bi kirinên xwe yê gava din de keniya. Dîdî ku êdû mirov hesabê wî dikin û jî ji wî ditirsin. Wîya kêfa wî anî, behna wî hatibû ber. Rabû û berê xwe da şikefta xwe. Bi rê bi rê de rêya xwe da baxçeyekî xist hinek fêkî û ji xwe re çinî. Ew jî avêtibû teşta nan hêdî hêdî giha şikeftê. Ji kengî ve xewek wek wek ya wê şevê nekarîbû. Sibehê zû rabû ji çi ji çiyê ber ber bi jor ber bi jêr bû. Berê xwe da gund û hat. Bi dizîka li nav gund geriya, hema bêje gundî giştik di xew de bûn. Ket pînik pînikên çend malan, dîk û mirîşkên wan, qaz û elokên wan û ket zefta giştika kuştin. Mirîşkên ku kurk kurk ketibûn ji ji ser hêkên wan rakir û serê wan ji jî ji laşê wan hilbiqetand. Hêkê hêkê bin kurkên wan germ giştik ya bi lingê xwe ciqand. Piştî ku dilê xwe rehet kir, dikê ku ji xwe ji xwe re veqetiyabû zeft kir xist bin piyê xwe û ji nav gund derket. Dîsa bi bayê bezê li xwe stara xwe digirt. Gava berê wî li çiyê li çiyê û paşê wî li gund bû bê hemdî rehetiyeke xwe berdida hundirê wî. Heyf û tola ku ji mirovan distand dilê wî xweş dikir. Dîsa kêfxweşiyeke hemû laşê wî re pêçabû. Jiyan ew bû êdî. Jiyana wî êdî di navbera gund û çiyê de û bi bi bûyerên bi wî rengî dibihurî. Siyabend xwe ji ber xwe ji her kesî vedişart. Di şikefta xwe de dima ji wira hemû derdor raçav dikir û kî diçû û dihat didît. Ti tam ji gund re nehişt. Her roj çi xerabî çi xerabî jê dihat di gundiyan dikir. Ne goşiyek tirî ne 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 rezekî dihişt. Ne bexçeyek berdida ne mirîşkek ne hêkek û ne hêkek bi bi gundiyan ve dihişt. Ango çi tişta ku destê wî digihaştê xera dikir, zirar didayê. Karê wî, wateya jiyana wî êdî ev bû. Gundiyan nema îdare dikirin, li hev vehewiyan û bi hev şewirîn, li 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 çareyekê digeriyan ku vê belayê ji ser xwe biavêjin. Gelekî fikirên fikirîn fik. Gelekî fikirin, gelekî peyivîn ji şewra wan ev ev deng derket û got, Kî siyaben bigire û bîne ew ê wî xelat bikin. Em ê zêr û pereyan, mal û milk bidinê. Ma ka kê diwêribû ku rabe ber bi tenê li siyabend bigere, ji xwe nizanîbû bê dê bê di ku de bê di ku de ye jî ji nişka ve derdiket û er carekê carekê re wenda dibû. Çîpa devê di destê wî de wî de bûbû bi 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 pehlîwanekî wisa ku kesî newêrîbû xwe bida bida ber wî bida ser wî. Çend gundiyên ji xwe bawer yê ku xwestibûn bi hev re bi hev re herin lê bigerin û şopa wî gerand gerandibûn gava ku siyabend dabûn bi ber çîpê devê û ji mirinê filitîbûn ziravê gundiyê gundiyên din jî bi qalkirina şervaniya siyabend qetandibûn. Nav û dengê wî li derdorê belav bûbû hemû kes Êdî hevsa xwe jê dikir. Gundiyan nêrîn ku wisa nikarin wî zeft bikin, ew tevgera xwe wan wana hew hewante yan nema kes bi ser wî de şandin. Xwe dan benda fersendekê ku wî ji wî wî ji xafil de bigirin û heyfa xwe jê hilînin.